Belê temaşevanên birêz li ser revandina endamekî Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku piştî çend demjimêran ji revandina wî ji aliyê çekdarên PYD'ê li bajarê Hesekê hat revandin, serbest hat berdan. Di vê derbarê de me mêvandariya birêz Îsmaîl Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye kiriye. Bi xêr hatina te dikim birêz Reşîd destpêkê dixwazim nerîna te şiroveya te li ser revandina endamekî Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ji aliyê çekdarên PYD'ê ve ku piştî çend demjimêran Ji revandinê serbest hat berdan. Çi şirove ji vê yekê re tê kirin destpêkê dikarin bikin. Silav ji te re û temaşevanê arkê re. Bi rastî Jîndar ew jî yekê endamê Partiya Yekîtiyê di xortekî di ragihandinê de kar dike. Ev kiryarê ê PYD'ê pêr wek ey çalakvan di roj di Kurdistana Sûrî de ev kiryana berdewam ji alî PYD'ê de cîndar ne cara ewil û a di duwayê ku ji alî çekdarê PYD'ê tê girtin û tê eskencekirin û gelek lêpirsîn lê çêdibe. Ev tê di awartaya nû divê çi dengê êk rojnamevana hebe divê ew deng tune be ji ber ev rêveberiya PYD'ê û ew PYD û ev an rejîmê evê êg desthilatê êg diktatoriyetê bi cî tîne bi rastî gelekî ji ragihandinê ditirsin. Cîndar xortekî berçav e xuyayê bi cîndar ne ew kesê gi guneh kirine gi zarokê xelkê revandine cîndar ne go ew ê êg xelk bê nan hiştine ne ê go krîza mazotê çêkirine ne êg Ve bi rastî îro destpêka sibehê di wextê gi Cîndar diçû karê xwe, tobelek hat ji çekdarê ê PYD'ê bûn, êrîşî wî kirin, ew ji cî wî birin, çav ew binçav kirin heta dor pênc-şeş saeta ew birin cîkî dûrî bajarê Hesekê dora 15 kîlometr li wê dekê ew eskence kirin, ew pir gef lê dan her û tiliyî wî di tiliyî wî şikenandin û gef gelek lê dan. Divê tu dev ji karê rojnamevaniyê û ev rexnê te li ser îdara peyid û ev tiştana divê nebin û tu berdewam bi vî tiştê han ew ê rewşa te gelekî xerab be. Baş te got piştî çar pênc demjimêran ji revandina wî gef lê xwarin, tiliyên wî şikandin, ew eşkence dan. Niha rewşa wî çi ye? Rewşa wî bi rastî rewşek di alî tunduristiyê de rewşa wî pir êşiyayê, rewş xerab e. Yanî dor 15 kîlometr li wê çolê li wê deverê ew avêtine heta demek baş meşiyayê heta gi otombêlek dîtî gi pê giyayê mala xwe. Bi rastî bi hacetî Tunduristiyê yê rewşa wî wê ne baş e lê aneka wek dibêjin bin îskenceyê de yê ev teqrîben dor du saeta hatiye berdan. Yanî niha di di nexweşxaneyê de nexweşxaneyê de yan li malê yê Jîndar Berekat? Na, na Jîndar Berekat aneka li malê yê ez dibêjim wê hacetî bijîşk wan wî bibîn û derman bikin lê wek dibêje ev dem ev du saet da derketî bi rastî hingî ji ber êskencê û ji ber gefêk lê dan û ber wê tehdîdê anha rewşa wî hinkî xerab e. Birêz dema ku ew revandin te got berî wî bi cihekî gelekî dûr vekirin. Li kû derê bû yanî berî wî kîjan deverê mentiqê vekiribûn? Nehat zanîn li kû derê bû? Berê berê berî wî teqrîben alî bakurî bakir bakurî rojavayê Hesekê bû dor teqrîben jêr wê dikê dibêjin dibê bi nava a avê sedda avê yê teqrîben dor 20 kîlometr 15 heta 20 kîlometr li wê dekê ew avê tibû. Baş te destpêkê de te got yanî ev ne cara yekê ye jîndar Berekat carê çekdarên PYD ve tê armanckirin beriya niha jî em bêjin bombeyên molotof avêtibûn mala wî ziyan bi tenê madî bûn niha ew revandin eşkence kirin gef lê xwarin rewşa wî niha ne aram e her wiha gelek em bêjin çalakvan ragihankar siyasetmedar rewşenbîr ji aliyê PYD ve têne Têne revandin, têne binçavkirin, gef li wan tên xwarin, gelek ji wan çarenivîsa wan ne diyar e. Armanca PYD'ê ji vê siyaseta ku girtiye ber çi ye? Dixwaze bigihê çi? Bi rastî armanca PYD'ê ne ji îro de ji roja gi bûye desthilat di hundirê Rojavayê Kurdistanê de wextê gi bûye wek em dibêjin bi siltetil wekalê wextê gi hatî danî ew armanca wê divê divê her kes di bin kontrola wê de be divê her kes bi mejiyê wê bifikire divê kesê ê muxalifî wê tune be û ev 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 tişt li pêşiya xelkê ya tê vana bike ya ew dibêje tê di bin metirsiyê di bin gefa de be û ya divê cê te li ji dervî sînor be û û ev tişt hatiye kirin û û ev ev kiryarana bi rastî ev encam dani jî yanî îro sêr bê xelkê me li ji dervî ji dervî Kurdistana Sûrî ne îro îro karîsetê bi ser miletê me hatine ji alî warê pêdiviyê ciyanê de berê xelkê me diçûn Dema rejîma Be'es de wextê ki xelkê me dihatin girtin diyar bû rewşa wan. Rejîmê digot va li cem me ye û tuhma wî ev e û yek di do sisiye. Lê îro bi ro xelkê me dirin îca û bi refa disekinin li pêşiya cê esayîşê PYD û cem ciwanê şorişger û evê din disekinin û kanî kanî beş ber bidin xuyakirin kanî zarokê me xelkê me Kanî li cem we ne, kanî bes bidin xuyakirin. Yanî bi rastî ev tişteya di dîrokê de nebûye. Me nebîsî, ne rejîma Be'es kiriye û ne di dîroka enzîmê diktatorî de û ne tiştêk me xwendî ji me ev tişteya nedîtiye. Armanca wê jê divê ev xelkana di bin metirsiyê de bin. Divê ev terhîba hanê ser xelkê bimeşe, divê yek siyaset bimeşe, yek reng bimeşe, êk vêya ge qebûl neke ew eşkere dibêjin hidûdê wek dibêje Rojava li pêşa we vekiriye divê û derkevin ji dervî hidûd. Yanî tu dibîne armanca wê ji vê siyasetê duristkirina metirsiyê di nava xelkê Rojavayê Kurdistanê de. Hin alî hene dibêjin armanca PYD'ê ji em bêjin zêdekirina asta binpêkirin û kiryarên xwe bi taybetî di vê dema dawiyê de ew e ku em bêjin kiryar û binpêkirinên xwe perdepoş bike. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Bi rastî ev yanî ew berdewam e di vê tiştê hanê de û ev sîstema wê yê tiştekî ne xerîb e ebeden. Lê wek dibêje di vî warê han de ez dixwazim ez bidim xuyakirin ev tiştê ge îro gidibe di bin çavdêriya Amerîka dibe. Ev divê bi rastî em dengê xwe bi zelalî û bi Bi xurtî em bigihînin xelkê û em bigihînin Amerîka îro di devera me de ye û ev ev deverê me cê nifûzê wê ne. Amerîka elasas ew dewleta a demokratî ye û a mafê mirova ye. Îro ro ev binçavkirinê gidibin û ev kiryarê gidibin giş bi ok bi okê a Amerîka dibe. Amerîka heta vê dema hanê Encûmena Niştimanî Kurdî ew kiriyê kirantor di nav dan û stendinê ê encûmenê û ê ê aliyê din de lê bi rastî Amerîka ti dewra xwe nelîstî em ev tiştê gi dibe xuyayî bi razîbûna Amerîkayî ne bi razîbûna Amerîka ba wê hedek ji vî tiştê hanê re bihata danîn. Bi rastî ev yanî piştî piştî gi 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 encûmena şanda encûmena niştimane Kurdî bi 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 şanderê ê Amerîkî ê nih ê Mat Paul rûnişt piştî wî bi saeta me dî Ebdirehîm Temê ê endamê ê ê şepêla Pejerov dibêje ew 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 revandin. Îro bi ro wek dibêje jîndar e, do kesnî dibûn, sibe wê hinekî din bin. Yanî ev jî bi rastî divê bi xurtî wek encûman divê ji Amerîkana bê xuya bê zelalkirin. Çê nabe ev dan û stendinê ev diyaloga a gi dibin Li ser asta navdewletî, li ser asta herêmî, li ser asta navxweyî her dem nekesê di civînên xwe de li gel aliyên bêjin Ewropî, berpirsyarên Ewropî kiryar û binpêkirin û siyaseta PYD, QSD em bêjin PKK li Rojavayê Kurdistanê ji wan aliyên peywendîdar re yan jî aliyên berpirsyarên Ewropî dide xuyakirin û eşkere dike. Lê bê ku heta niha ti fişarek li PYD were kirin heta ku ev kiryar werine rawestandin. Ji ber çi fişarek zêde li PYD'ê nayê kirin heta ku rewş em bêjin aram bibe yan jî PYD dev ji vê siyaseta xwe berde li dijî Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Sedema vê yekê çi ye? Mixabin yanî xuya yanî rewşa Sûrî giş wilo berdewam dibe. Rûs Sûrî giş wilo berdewam dibe yanî her her deverek her dewletek cê nifûzê wan edewatê xwe bi cî tîne. Li vê dekê jî Amerîka van edewata cî tîne dewrek wezîfî ye. Dewrek wezîfî ne dewrekê wê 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 ê wê rêveberîkê ava bike wê wê xedemata ji milet re bike hatin wê ev krîzana jî wilo wê berdewam be wê berdewam be heta ge rewş ge ge çareserîk ji rewşa Sûrî bi giştî neyê danîn û ev jî berpirsyara civaka navdewletî divê ew biryarên navdewletî divê cî bên heta ew biryar bi cî neyên. Ev rewşa deverê me û ji xeynî deverê me wilo bû û mixasim Emerîka bi rastî Emerîka ti cediyetê ji vî alî nake. Emerîka em nizanin bê kîjan demê ew ê ji hindirê Sûrî deverê me ew ê derkeve, ew ê wê çaxê wê karîsetî pir mezin çê bibin. Ev xuyayê mixabin heta vê lehza hanê em giş wek em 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 miletê Sûrî wek miletê ê Kurdistana Sûrî em darîba nezelalbûna ew projeya a Emerîkî di hindirê devera me de em dibînin. Belê, zor spas. Zor spas ji bo wî Birêz Îsmaîl Reşîd Endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya îro ti mêvanî me bû. Zor spas li ser axaftinên te.